Gelî temaşevanên hêja ev dema we xêr be. Em îro dengê xwe digihînine we bona mizgînîke mezin nava Êzdîxanê. Bona eyda em dikarin bêjin eyd e bona her êzdîkî. Bona avakirina quba Melekî Tawis. 20 neyê Êlûnê em hîvî we dikin ane gorî mecalê xwe, ane gorî recalê xwe lê bicehdînin em 20 nehê Êlûnê li Ermenistanê hev bivînin, dua bikin, hev pîroz kin, cejn û dîlanê bigirin, yek me yekî re bêje şikir vê gavê re. Çimik ev miletên ku hezaran sal terîqa wî tê, gele car wan re mecal çênebûne yekdeng serbilind hev pîroz kin. Îro saya serê gele camêrên baş milethez û camêrên ku qedr qîmet dine êzdîtiyê û çand û hunerê, dînê xwe. Îro mecal çêbûne li Ermenistanê, ez hîvî we dikim bernedin. 29ê mehê li Ermenistanê em niha gele tişt navêjin wê çi bibe, lê ez bawer im wê gele eydeke xweş û geş derbas be lê em gişk bi tevî hev bimînin xweşiyê de.